Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim, bi helbest û bi awazim. Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû ji bernameya Ez Cêwaz im. Guhdarên hêja, mêvana min ya vê heftiyê qîzeke ji bajarê Dêrikê. Navê wê Kajîn e. Kajîn cêwaz e di warê amûra tembûrê de û di gotina strana de. Dem baş Kajîn. Dem baş. Kajîn dikare xwe ji guhdarên hêja re bidê naskirin? Bele ez Kajîn ji bajarê Dêrikê. Temenê min 13 salî ye. Ez di çanda hunerê de cihê xwe digirim. Ez koma Şehîd Dijwar ya Dîlanan de û koma muzîk jî ya Kilûkên Azadiyê ez bi her du car cihê xwe digirim. Kajîn tu li amûra tembûrê didê û tu fêrî strana jî dibê, fêrî gotina strana. Tu ji kengî ve zanî ku ev ev mewhîba ha li cem te heye? Bi rastî yanî ev yanî çiqas ez çanda hunerê de yanî min gelekî hez çanda hunerê dikir ji ber ku moda elmîya tişta. Destpêka şoreşê de ez tevlî çanda hunerê bîme. Destpêka ez ketim çanda hunerê de min dîlan dîtin. Ez ketim beşê dîlan de piştatir min dît dengê min xweş bû. Ciya min û xweyê min gotin dengê te xweş e. Ez çûm ya strana de ya muzîk de. Piştatir bavê min dîte guher tembûrê de ez hatim ya tembûrê. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Kajîn wek tu zanî miho çi fêrî çi dibê astengî ji miho derdikevin. Astengî te di warê muzîk û dîlan û strana de dîtî çi bûn? Min di muzîk û di şan de min nedît lê ya dîlana de bavê min astengî dan pîşiya min got nehêla serim. Min got ne ez ê herim û ez çûm astengî min derbas kir. Û di warê amûra tembûrê de jî min gelek astengî dîtin. Astengiyê min de dema ku min tilê xwe nedikarî de yanî tilê min nediketî ser û min nedikarî sibehê têla bide. Pişta tir me ew astengî hemî derbas kirin. Yanî çiqas wext te xwar heta teewidî ser lêxistina amûra tembûrê? Du heyv, du heyv û nîv e heta seelimê. Em niha dixwazin vêje dengê te bikin ka jin çimer stranekî bi dengê xwe bêje? Ez ê niha stranekî diyarî miletê Dêrikê bikim. Navê stranê ser Şehîd Rêwan e. Şehîd bûya delay rabe ser sala me pîroz kiriye rabe dayê bilîlîne. Ji destpêka se salê de mizgînî ji me re hat şitil hemî sat giha lê tirbê spîya hela dibêje way vekir wa û şervanê xebat zava yê tirbê spîya qumî ta nivî welat qirênek dijwar di nav gelê kurd de hat şehadeta terê wan ji me re bû xelat kanî birayê mêrê wan û kanî dengê zelal tirbê spî te xemlî birayê mî delal. Ev çi şev çi derdax li dayê şervan kî YPG bar kir ji vê bajarê Rojek tarîn hatiye ser vê cîhanê qêrîn û hewar ji bo terê wan. Em sond dixwin bi xwîna te şehîd rêwan Em ê bikin azadiya tolhildan Bo Rojava bû berxwedan Ji bo xaka me şêrîn xaka me Kurdistan. Deng bimîne li dinê. Spas. Vate hîp hop jî dibêje xuya dike tu di warê hîp hop de jî jê hatî. Rast e. Ka jîn wek te got di koma çand û hunerê de yî. Tu carna fêrî aheng na yan beşdarî heflat na bûyî? Erê ez di beşê dîlana de ez beşdariyê kampa Newroz bîme û me dîlanek kiriye herêma Botan û ya Roha. Amûra te ya tembûrê kî ji te re aniye? Hevalekî bi birayê min anî navî Rênas bî. Dîte di man tembûrê de gelekî keyfa ji min re hate ji ber welê tembûrek ji min re anî. De kana xwe ji me re tiştekî li ser tembûrê lê bide û tê diyarî kî dikî? Ez diyarî Osman dikim. Osman ji Kobanê hatin vê derê yanî gelekî min hejê dikir navî Osman e û ez diyarî wî dikim. De ka kerem ke ji me re lê bide. Dest û telî bimînin dinê. Spas ji bo te. Ka jîn tu weke şagirtekî dibistanê de rast e niha medrese sekiniye lê bes te çawa te tenzîm dikir di neqeba dibistana xwe de û di neqeba strana û muzîka xwe de? Bi rastî dema ji dibistanê dihatim min dersê xwe çî dikiran piştatir min min çi ji xwe diraşt tembûrê min ji xwe re tembûrê da. Ka jîn heta çiqasî amûra te ya tembûrê û stran nêzîkî canê te ne? Bi rastî ez gelkî hişê tembûr û strana dikim gelkî nêzîkî min in. Û tembûra min di malê de weke hevaleka min yanî ji gel kes hejî dikim. Dema ku ez aciz dibîyam yan bêhna min teng bîya min çû di ji xwe re diraşta tembûrê min ji xwe re tembûrê dida. Yan ku dema ez gelkî kêfxweş bam min çû ji xwe re tembûrê dida. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bawaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im. Ka jî di heftiyê de çend roja tu beşdarî dersê muzîkê dibî? Heftiyê de sê car in. Sê car em tên ji xwe re tembûrê didin, em strana dibijin, em fêrî tembûrê dibin. Mamosteyê me, mamosta Îmad û mamosta Erderan em dieliman û mamosta Mesûd jî arî me strana dikir. Ka jî tu bêhtir xwe di kîja warî de dibînî? Ez gelekî hez tembûrê dikim û dîlan jî muzîk yanî ser sihê şer sika dikir. Yarî bêhtir stran. De ka nexweş me re stranekî bi dengê xwe yê zelal bêje. Ez ê strana nû da bêjim diyarî gelê Kurd bikim. Dengek rabû û ji wanî ew qerîna azadiyê. Dengek rabû û ji wanî ew qerîna azadiyê. Li Bûtanê can feda kir rondîk barî dil şewitî. Li Bûtanê can feda kir rondîk barî dil şewitî. Nû da bûka Kurdistan nû da xweşik bûna welat nû da xwedan da çiyan. Jiyan da pir bir babûrê hevala viyana bû. Jiyan da pir buha bû rê hevala surxwîna bû. Evîna hemû dila ye hezkirina me Kurda ye. Evîna me hemya ye hezkirina me Kurda ye. Deng bimîne li dinê. Spas ji bo te. Bi helbest û bawazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im. Kajîn te ji me re behsa amûra xwe ya tembûrê û te behsa strana kir, lê te behsa dîlana ji me re nekir, ka biçekî behsa dîlanê xwe ke. Di dîlana de ez gelek hej dîlana dikim û serkêş im di dîlana de. Û hûn çend endam in di dîlanê de? Em 17 endam in dîlanê de. Em yanî me her 17 jî endam jî em gelekî jêhatî ne, em gelekî reqsê xwe baş digirin. Kî bêhtir ji va endam û hevalên te nêzîkî te ye? Hevalê min yanî sê çarek in, Menale, Rosîm, Serhed, Hemada û Elez jî. Ka jî ji xeyra zimanê kurdî tu zimanê dî zanî strana bêjî? Erê ez zimanê tirkî û erebî jî dizanim. Ka tiştekî ji me re bi zimanê tirkî yan bi yê erebî ji me re bêje? Ez ê bi tirkî bêjim. Bu akşam olurum beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerin ben Gözlerin beni tutamaz. Deng bimîne li dinê. Spas ji bo te. Ka jî di rojê pêş de tu dixwazî di warê amûra tembûrê û strana de û dîlana de tu pospor bibê yan tu dixwazî tiştnê dî bikê di jiyana xwe de? Ez dixwazim xwendina xwe bikim jî yanî ez mezin ez xwendina xwe bikim û ez dixwazim dîlan û muzîk û tembûr jî ji min re bin hîwayet. Ehlê min jî dixwazin ez bim yanî mezin ez xwendinê bikim ez yanî mezin ez bim diktor ez dixwazim tembûr jî bînî cem min hîwayet. Ka jîn bêhtir kî hunermend bala te dikişînî, bêhtir kêfa te ji kî re tê? Hunermend Baran û hunermend Delîl û Ednan Seîd û Ebdulfetah Siker. Te behsa Ebdulfetah Siker kir û te got ez bi erebî jî zanim bêjim. Ka ji me re stranekî bi erebî bêje. Lema dil şofek yom bilar bin senewm tala fîk bedî jin bedîyek eleyye tihib. لما قلبي يدق يدق بغار علي لما عيني ترق ترق بصون عيني لما روحي ترق ترق بتبقى علي الغرام لو ينقاس حبي لي لك الاساس شو ما صار اوعك غيب رح بتضل اغلى حبيب لما قلبي يدق يدق بغار علي لما عيني ترق ترق بصون عيني لما روحي ترق ترق بتبقى علي. Saet xweş. Saet xweştir. Ka jîn di dawiyê de hêviyê te çi ne? Hêviya min ez di alê amûra tembûrê de û ya dîlan û muzîk de jî ez pêş kevim. Lê di alê xwendinan de jî ez dixwazim yanî hêwata xwe yanî berdewam bikim û serkeftin û azadî ji gelê Kurdê dixwazim. Ka jîn em gihan dawiya bernama xwe lê berî em bernameyê bi dawî bikin em dixwazin tu strana dawî jî ji me re bêjî. Ez ê strankî bêjim lê hevalê min jî beşdarî min re di muzîkî de. Çawa ez te ji bîr bikim yara min Tu delalî û ez bê te bêrî nidarim Ekî tu li tê bîra min bi dinyayê Ez fedkimê heyatê zulm venayê Ev yara sar dilê min derman nîne Vê bizane ez bê te nikarim bê me Vê tu car ji bîra min vebe çav reşê Tu tuyî vê dilê min baş bikir dermanê Vê tu car ji bîra min vebe ey Xweda Bî wî ez nikarim var dû axa. Bîseng cok baş kurap 0 bir aşkım DJ Baska Sıfı Can Pirin 2 1 9 saygılar. Saet xweş û dengê te bimîne li dinê û hevalê te jî sax bin. Spas ji bo te jî. Ka jîn di dawiyê de em gelek spasiya te dikin ku tu bi me re dar bûyî di bernama Ez Cêwaz. Ez jî spasî Hêvî FM dikim. Ez spasa malbata xwe dikim û mamostê xwe jî û ez di dawî de dixwazim ez stranên ku ez û hevalê xwe diyarî Hêvî FM bikin. Te kerem kin bêje. Wekî sozê xwe kiribûya, heval Zeynep tu çûyî dû da te meriye. kirin. Dilê wê ger ruhê werî kem bû wek jinên azad bû ku va diçin. Dilê wê ger ruhê werî kem bû wek jinên azad bû ku va diçin. Lêlê axê sare wekî ku va diçe. Lêlê axê sare wekî ku va diçe. Hûn terînînin govenda pir ev govenda te eyrê baz meriye. Hûn terînînin govenda pir ev govenda te eyrê baz zeriye. Axîna dilê me bîna biker îxanet li bin ker bo zanibe. Axîna dilê we bîna biker îxanet li bin ker bo zanibe. Hûn li benda buharê bûn va buhar hat hûn ku va diçin. Hûn li benda buharê bûn va buhar hat hûn ku va diçin. Dilê we yê germ ruhê we lê ken bû wekî jinên azad hûn ku va diçin. Dilê we yê germ ruhê we lê ken bû wekî jinên azad hûn ku va diçin. Saeta we xweş. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê ji bernameya Ez Cêwaz im. Heta xelekeke din û heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez cewaz im, ez cewaz im, ji hemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, ji hemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im, bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û.